Ev rewş hîn jî Rojavayê Kurdistanê berdewam dike û birêvebirên Rojavayê Kurdistanê bersiva hevwelatiyên Rojavayê Kurdistanê di vê derbarê de nakin. Muaz Yûsif parêzer û endamê Komîteya Yasayî ya ENKS ji Qamişlo mêvanê min e. Dem baş birêz kekê Muaz Yûsif. Wê pirsê destpêkê de bêguman dixwazim bikim. Dayik, bav di rewşekî gelek nebaş de ne, rewşek xerab de ne, di wê baweriyê de ne ku bersiva revandina zarokên wan naydan. Yanî wekî însan jî ji derveyî rewşa hiqûqî ji ku hiqûq bi xwe bi wijdan ve girêdayê. Yanî hîsê te çi ne wekî parêzerekî ji helwêsta dê û bavan re, malbatan re ku zarokên wan hatine revandin. Dem baş, destpêkê ev mesele kesê qasirîn heger tecnîd bê heger revandin bê. Rastî jî erîştexelî jê re nabê ev xwe hesêb bê tawanek, tawanek dijî mirovatiyê, tawanek cengî dema cengê de wek tawanên cengê tê wesifdan. Ev îştexalî jê re nabê. Lê tişta balkêş mesele me li Rojava Ti kes bêhtirê car e, ti kes li xwe nagire revandina zarok e, ti kes nadê xuyakirin berpirsiyeta xwe ji revandina zarok re. Dê û bavê zarok e, kes û karê wan e gelek cara bi rastî rastî astengiya din ji aliyê nas bikin te çi kes in çi cîhet e ê ku ev zarok revandî yan ev zarok tevlî karekî kiriye, perwerdekê kiriye yan bi navê tişt. Tişta yanî bi rastiya gelekî xirab û giran û kesê va zaroka nizan zarokê wa li ku ne û nizan kî zarokê wa bidê bêhtirê cara ye. Bi rastî gelekî xirab e. Kekê Muaz nuha ev nuha me li gel dayikekê xeber da ji Amûdê navê wê Seba Enter bû keçike wê 16 salî ku nû ketiye 16 salî de hatiye revandin navê keçikê Hediye ye ew dibêjin ku ciwanên şoreşger zarokê wa revandine. Ev ciwanên şoreşger kî ne? Muwesefatekî wa, bingehekî wan ê hiqûqî heye? Rêxistinekî hiqûqî ne li Rojavayê Kurdistanê? Eskerê Rojavayê Kurdistanê ne? Eskerê PYD yan HSD ne? Kî ne ê ku van kiryarên nehiqûqî dikin û rêvebirî jî û HSD jî bersiva dê û bavên welatiyên Rojavayê Kurdistanê nade? Eger em em nerîna yasa em em bêjin yasa îro ev çi cihet ji bilî desthilata fermî ya dewleta Sûrî wek dewlet di pêra desthilata rêveberiya xweser ev dest di desthilatê şer'î ne di nerîna yasa navdewletî ya Sûrî wek dewlet e Rêveberî wek desthilateke waqiî ye. Wek desthilateke waqiî danûstandin pê re dibe. Ji gelek dezgehê em dikarin bêjin heger tehalûf golî bê, heger dezgehên xêrxwazî bin, derî dezgehên însanî bin. Belkî heta astekê bi rengî ji renga dezgehna diplomasî jî hebe. Heger îtîrafka resmî bi vê danûstandinê re hebe ne ji xwe em Ketina rewşeke dî de. Lê em em wek waqe em bêjin di desthilata ne dewleta Sûrî em li devera xwe dibêjin. Desthilata Sûrî heye wek dewlet, desthilata rêveberiya xweser heye. Li deverên din siha desthilata rêveberiya xweser îd ew berpirs in di ber ve hemî tawan û zêdegaviyê ku çêdibin ser mafê mirova û bêhtir bi taybet ser meseleyê revandina zaroka yan tecnîdna tecnîda zaroka. Ve ev dezgehên rêveberiya xweser serekî ew berpirs bi rastî û gerek doz vebin doz vebin dijî ve aliyê ku ve zaroka direvên doz dadgeha vebin ev tawaneke bi rastî gelkî giran e û gerek Sayên giran jî heqê ve de werin standin. Ev wek yasa ez dibêjim. Kekê Muaz nuha Kekê Mezlûm Ebdî fermanberê HSD yanî peymanek îmze kiriye li gel. Neteweyên Yekgirtî peymana we heye li Cenevê ya ku hatiye îmzekirin. Li gora wê peymanê ji xwe rêvebiriya xweser di vê çend salê îdareya xwe de yek du peymanên ku navneteweyî îmze kirine yek ji wan ew e. Her ew peyman bi xwe ji alî van ciwanên şoreşger ve tê binpêkirin. Ji ber ku di wê peymanê de tê gotin ku HSD dê zarokên temenê wan ji 18 salî biçûktir weke leşker bi kar neyênê bi çek neke. Niha ev ciwanên şoreşger vê peymana yek peymana navneteweyî ku îmze kiriye HSD wê jî ew bi xwe binpê dike. Yanî Sekna HSD gerek beramberî vê yekê çi be? HSD bi xwe divê helwestekê wernegirê wekî aliyekî ku tê naskirin li hemberê peymanekî ku wan îmze kiriye, binpêkirin tê kirê. Wekî parêzerekî nirxandina te çi ye? Rast e. Berê me got me got me got HSD yan Rêveberiya Xweser wek desthilateke waqeî bi rengekî ji renga danûstandin pê re dibê. Niha te got te kerem kir mesela wek peymana navdewletî danûstandinê bi Hesed re dike û bi hev re şerê terorê dikin. Xwe bi rastî ev pirs gerek mirov vê pirsê ji Hesedê bike û bêhtir berêz Mezlûm Ebdê wek berpirs wek kesekî ku emze kiriye bi rêxistina Banga Cinêvê re, bi Netewên Yekbûyî re. Bi rastî ev pirs ji we tê kirin. Wek wek yasanas heger ez bersivê bidim ez ê bê gerek dadgeh doza veke ev kes werin cezakirin ev kesê ku va zaroka direvên. Di bin çi sihê de bin, di bin çi navî de bin? Ev tawan e yanî heger kesek wek kes yanî ev tişt kiribe yan dezgehek be yan sazîk be yan rêxistinek be û bi ser kî ve bê? Yanî gerek ev doz vebin, doz bibin dadgehê ev kes di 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 renga wek bê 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 bin yanî tecawza qanûnê yek jê ji aliyê wek peymana ku berêz Mezlûm Ebdî wek Hesedê ku em zikirine bi Netewên Yekbûyî re û bi rêxistina Banga Cinêv re ev yek ya dî weke tawaneke dijî mirov Ji her du alî ev hesêb dibe tawan ev gerek ceza bibin. Çi kes bin, çi rêxistin be yanî wek nerîna yasa ez dibêjim. Nuha di warekî hiqûqî de gava ku yek werbigirê desta Kekê Muaz. Nuha hin kes navê wan ji xwe tê zanîn ku ciwanên şoreşger e, diçin zaroka direvênin. Lê kesekî yanî aliyekî berpirsiyar vê kiryarê nagirê stûyê xwe. Ev kiryar tê kirin, ev kiryar tê zanîn ku bi PYD'ê ve girêdayî ne lê encamên wê kiryarê nagirine stûyê xwe û di warê hiqûqî de bi rastî berpirsiyariya Her çiqasî rewşekî waqiî jî bê, berpirsyariya desthilata Rêvebiriya Xweser beramberî welatiyên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Pirs çê dibê, berpirsyariya wa çi ye? Îro îro weke me got, me got du desthilat hene, dewleta Sûrî û Rêveberiya Xweser li deverê me Rojavayê Kurdistanê bêhtirê deverê me me bêjin. Heger li deverê di bin desthilata dewleta Sûrî ev tişt çêbûbin, tiştekî etkî de ê berpirs li berê dewleta Sûrî. Û heger deverê rêveberiya xwe ser dixelî jêr navê, gotin jêr navê ku ê berpirsê yekemîn rêveberiya xwe ser bi hemî dezgehê xwe yî em bêjin eskerî, îdarî, yasayî. Rêveberiya xwe ser dadgehê wê hene, parêzerê wê hene, Dadgehê teroristê hene ve wek sazî wek dezgeh hene. Doz gerek vebin, gerek rêveberiya xweser bi rastî heger heger bixwazê çavê miletê xwe de li derve wek rêveberî werê naskirin gerek va tawanan bişopênê ev kes ceza bin hingî rêveberiya xweser yê cihê îhtîrama her kesî. Spasiya te dikim Kekê Muaz Yûsif, parêzer, endamê Komîteyê Yasayî yê ENKS ji Qamişlo li gel me bû. Serçava. Teşekkür.